Li gundewarên Dêrezorê çekdarên Qesedê girtine bi ser du gundan de. Welatiyekî sivîl hate kuştin û yekî din jî birîndar bû, hevdemî proseyeke rejêma Sûriyê bi girtina welatiyan. Ajansa Sana ya ser bi rejêma Sûriyê ve roja Duşemê belav kir, çekdarên Qesedê êrîşî herdu gundên Ebû Nêtil û Ennemliye li bakurî gundewarî Dêrazorê kirin, binpêkirin derheqê xelkên herdu gundan pêk anîn. Li gorî Sana, sedem ew bû ku xelkên wan gundan alayên rejêmê bilind kirine. Li gorî heman jêderê çekdarên Qesedê bi piştevaniya balafirên Hevpeymaniya Navdewletî bi serokatiya Amerîka derbasî herdu gundan bûn, amaje kir ku piraniya deverên Dêra Zorê yên jêr kontrola Qesedê ji ber kiryarên çekdarên Qesedê li dijî sivîlan ji Qesedê nerazî ne û xelkên wan deveran daxwaza derketina Qesedê ji deverên xwe dikin. Di meha borî de jî xwepêşandan û nerazîbûn li dijî çekdarên Qesedê ku çekdarên YPG'ê yên ser bi PYD'ê ve beşê sereke ne jê, li gelek deveran li Dêra Zorê û derdora wê derketin, daxwaza derketina wan kirin. Lê Qesedê bi zora çekan xwepêşandan ji hev xistin û hejmarek welatiyên sivîl kuştin û hejmareke din jî birîndar kirin. Her li Dêra Zorê û gondewarê wê jê derna xwecihî belav kirin ku Serok Êl û rûspiyên hozên Ereban li deverê destwerdan di wê bûyerê de kirin û pirsgirêk û êrîşa Qesedê hat rawestandin. Lê Qesedê endamekî xwe li bajarokê El Kibr li rojhilatî Dêra Zorê girt bê ku sedem diyar bibe. Hin çalakvanan jî derbarê heman deverê ragihandin ku îro Sêşemê balafirên Hevpeymaniya Navdewletî li ser asîmanên gundên Şihêl difirin bê ku sedemê diyar bikin. Hevdemî ku çekdarên rejîma Sûriyê jî proseyeke girtina welatiyan li bajarê El Eşara li gundewarê Dêra Zorê dest pê kirine. Li heman deveran li Dêra Zorê, Reqqa, Tebqa û deverên din li derveyî Kurdistana Sûriyê, PYD û çekdarên bi ser ve bi hezaran ciwanên Kurd şehîd kirin. Lê xelkên heman deveran ji wan nerazî ne û her dem û demekê nerazîbûn û xwepêşandan berdewam in.